1. Îndustriyalîzm û hilweşîna civaka gund cotkariyê. Çawa ku tê zanîn mirov dikare îndustriyê weke çalakiya mirov a ne yekser bi destê wî ya bi amûran tevlî xebatên civakî dibe bi awayekî giştî bide naskirin. Destpêka wê heta bi derketina cinsê mirov diçe. Tê zanîn ku îndustriya pêşî bi alet û amûrên ji keviran pêk hatiye. Komên nêçîrvan û yên nebat û gîha berhev dikirin, bingehê endustriya wan xwe dispart alet û amûrên ji keviran. Bi şoreşa gund cotkariyê re di îndustriyê de jî şoreşeke mezin pêk hat. Tevn, destar, kûzik û dîzik berhemên îndustriya vê demê ne. Piştî vê demê, nexasim li mekanê derketinê yê sîstema şaristaniya navendî li kevanê çiyayê Toros Zagrosê li Hîlala bi bereket di dema 6000 4000 berî zayînê de zanist û îndustriyê pêngaveke mezin avêt. Di serî de alet, tekerik, tevrik û sîtil amûrên endustriyê yên bibin manîvelayên dîrokê bi pêş ketin. Gaveke pêştir a vê pêvajoyê şoreşa bajêr bû. Di vê şoreşê de ku salên çar hezarî sê hezarî berî zayînê pêk hat, rola amûrên endustriyê girîng e. Di zanist û huneran de bi zimanê nivîs û hejmaran re di vê pêvajoyê de mirovatiyê xwe ji qonaxekê çipî qonaxeke din kir. Ez van agahiyan bi bîr dixim ji ber ku endustriyên behsa wan dikim hê neketibûn bin fermana kapîtalîzm û yekdestdariya dewletdariyê. Di bin çavdêriya exlaqî û polîtîka civaka gund û bajêr de bi roleke kêrhatî radibûn. Helwesta exlaqî û polîtîk 100% bi roleke diyarker radibû. Di sîstema şaristaniya navendî ya salên sê hezarî berî zayînê de li Mezopotamyayê pêş ket, Ev çavdêrî her ku çû qels û lawaz bû. Rêveberiya dewletê ya ji sêberiya rahib, rêveber, esker pêkhatî, ji vê demê û pê ve li şûna rêveberiya berê ya hiyerarşîk ji nû ve hat avakirin. Îndustrî bi giranî li bajaran pêş ket û ev ji nû ve avakirin ket bin destê rêveberiya dewletê. Girîngiya îndustriyê ya hem di warê aborî hem jî di warê tevgerên eskerî de zêde dibû, kontrola dewletê bi giştî li ser civakê û bi taybetî jî li ser civaka gund cotkariyê Ango mêtinkariya wê bi xwe re anî. Dîroka heta bi qonaxa şaristaniya Ewropayê bi awayekî dîroka zordestî û mêtinkariya yekdestdariya dewletê ya bi kontrola endustriyê li ser civakê pêk aniye. Di vê qonaxê de kontrola kapîtalîzmê li ser endustriyê ango mêtinkariya wê bi qasî ku mirov bibêje tune ye kêm e. Zêdetir bi faîzxurî û bazirganiyê li pey danehev û komkirinê ye. Tevî kontrola dewletê, îndustrî di wê hêzê de nîne ku kontrola civaka exlaqî û polîtîk xira bike. Ya rastî xizmeta pêdiviyên bingehîn dikir. Îndustriya eskerî bi xwe jî kêm caran ji vê çarçoveyê derdiket. Ji lewra em bi hêsanî dikarin bibêjin, îndustrî ji bo civakê ne weke çavkaniya pirsgirêkan, weke amûrekî çareseriyê xwedî mane bû. Qonaxa şaristaniya Ewropayê ev balansa civak endustriyê ya hem nazik, heyatî hem jî stratejîk xira kir û bi vî awayî hegemonya xwe misoger kir. Kêliya ku diviyabû tê de qiyamet bihata rakirin, li ser navê exlaq, dîn, zanist, felsefe û hunerê serhildan pêk bihata, ew kêlî bû ku tê de ev balansa civak endustrî li dawiyê dihatiştin. Ji sedsala şazdemîn û pê ve kapîtalîzmê pîşesaziya fînans, bazirganî û manufakturê kir kontrola xwe û dest pê kir bû sîstema dinyayê. Kapîtalîzm di dîrokê de cara pêşî digihîşt vê ast û statuyê. Kapîtalîstên bi hezarên salan xwe di dehlîz û quncikên tarî yên civakê de veşartibûn û bi rêyên bêexlaq, bi îhtîkar û selefkariyê mayeyên civakî dane hev, di vê sedsalê de bûn xwediyê keys û firsendekê. Dîroknas di pêkhatina vê keys û firsendê de ji derve êrîş û dagirkerî û ji hundir ve jî şerê navxweyî yê feodalan û di nava xwe de parçebûna dêrê û şerên mezheban weke sedemên bingehîn destnîşan dikin. Di vê de para rastiyê heye. Kapîtalîzm xweber pêk nehat, di kêliya herî lawaz a hêza kontrola civakî de derket holê. Ji ber ku min di beşên pêwendîdar de bi xalên sereke behsa vê pêvajoyê kiriye, ez bi tenê destnîşan dikim. Bazirganî, fînans û manîfaktura kapîtalîzmê tevî ku balans li dijî gund û cotkariyê xira kiribe jî hê cudahî zêde mezin nebûye. Ango civaka exlaqî û polîtîk hê hebûna xwe diparast. Dîn, zanist, felsefe û huner jî ji ber ku bi tevahî neketibûn kontrola kapîtalîzmê bi piranî li dijî wê têdikoşiyan, li ber xwe didan. Divê mirov şoreşa pîşesaziyê weke berhemê kapîtalîzmê nebîne. Gelekî beriya şoreşa pîşesaziyê di qada fînans û bazirganiyê de bûbû sîstema dinyayê. Bi giştî ev wext û dem têne tevlîhevkirin. Ez hê behs dikim mijareke din jî heye divê ez bi bîr bixim û destnîşan bikim, pere û bazirganî bi serê xwe nayên maneya kapîtalîzmê. Pere weke amûrekî besît ê pevguhertinê û bazirganiya bi buhayên bi armanca neyekdestdariyê tê kirin di çarçoweya aboriyê de ne û bi roleke heyatî û kêrhatî radibin. Bazarên li wan buhayên rê nadin yekdestdariyê û cih didin gera metayên besît ji bo ekonomiyê hewce dikin û xwedî xisleta pêşdebirina jiyana civakî ne. Di destê kapîtalîstan de pere bibe weke amûrekî faîzê û li bazaran bi rêya bazirganiyê buhayên yekdestdar deyne ango bi erzanî bikire û buha bifiroşe, hingê sîstem dest pê dike dibe kapîtalîst. Ha ji ber van sedemên destnîşankirî ev sîstem bi sedsala şazemîn re gihîşt serketinê û bi vê re derî hinekî li qiyametê vekir. Sedsalên hevdemîn û hîjdemîn di dîroka mirovatiyê de weke serdema hegemonya kapîtalîzmê cih digirin. Şoreşa pîşesaziyê ya di sedsala nozdemîn de pêkhatî di bingehê xwe de serketina merkantalîzmê ye. Li şûna bi destê mirov bibe, bi vedîtin û bi lez pêşdebirina gelek amûrên xwedî kapasîteya otomotîk bixebitin cewherê vê şoreşê ye. Têkiliya vê bi kapîtalîzmê re nîne. Ya rastî pêşdebirina vê şoreşa teknolojîk bi saya danaheva hezar salan a pratîka mirov pêk hat. Di vê qonaxa nû de cudahiya şoreşa teknolojîk ew e di hilberîn û çûnûhatinê de ango li ser tevgerên bazirganî û pereyan di dîrokê de bi awayekî nedîtî rê vekir û sikurên heyî hilweşandin. Kapîtalîzma bazirganî û fînansê bi lez sermaya razand pîşesaziyê û bi vî awayî kara herî zêde bi dest xist. Kara herî zêde qanûna kapîtalîzmê ya karê ye. Tê maneya pêkhatina herî zêde ya sermayê. Ev jî dihêle ku pîşesazî ji heddê xwe bibihure. Encam, bihurana hilberînê ye. Ji bo li pê xwe hiştina van bihuranan çare dîsa pîşesaziya zêde ye. Ev harbûn û dînbûna pîşesaziyê heta roja me ya îro weke bivê nevêya vê qanûnê her dewam dike. Pîşesazî bi ketina kontrola kapîtalîzmê Dibe endustriyalîzm. Zordestiya pêşî ya herî mezin a endustriyalîzmê li ser civakê ne li ser pêdiviyên bingehîn ên hilberînê, belê bi zêdekirina zordestiya xwe li ser berhemên kara herî zêde tînin derdikeve holê. Pirsgirêkên di dîrokê de nedîtî û ji gelek aliyan ve hukm li civakê kirine çavkaniya xwe ji vê rastiyê digirin. Di serê van pirsgirêkan de ji sedsala nozdemîn ve bi lez xirabûna balansa di navbera civaka bajêr û civaka gund de tê. Mezinbûna bi bajarbûnê ve derdikeve holê, têkiliya xwe bi pîvanên civakî re bi lez namîne. Bajarên ji wan re mega tê gotin, ya rastî têne maneya înkarkirina bajêr. Êdî pêvajoya vê înkarê dest pê dike. Ji aliyê rêje û hejmara şêniyên dihewîne, bi milyonan mirovî bidin aliyekî, mekanekî şêniyên wî ji sedhezaran bihurî pêwendiya xwe bi rastiya civakî re qut bûye. Ev pêvajoya ku em dikarin jê re bibêjin bajarbûna bê bajêr an jî înkara bajêr, zemînê pirsgirêkên herî mezin ên civakî ye. Ne bi tenê mekanê mêtînkariya çînî, bajar weke mekanê herî mezin ê mêtînkariya hawîrdorê, hem weke rastî hem jî weke metaforîk kansêrbûna civakî îfade dike. Di 200 salên dawî de bajar mîna dêwan mezin bûn û bandora wan a hilweşîner bi jimartinê naqede. Lê tespîteke rast e ku mirov li rêza pêşî hilweşîna civaka gund cotkariyê ya 10,000 salî deyne. Pêvajoya di serê destpêka sedsala nozdemîn de destpê kirî, di serê salên du hezarî de wisa xuya ye ku temam bûye. Hilweşîn bi tenê bi maneya fizîkî nîne, tê maneya hilweşîna çanda madî û manewî ya 10,000 salan a avahiya mirovatiyê ava kiriye. Encamên vê hilweşînê hînê nû derdikevin holê. Ev derbeke welê xedar e ku li mirovatiyê ketiye, ji niha ve dewamkirin an jî dewamnekirina hebûna civaka mirov tê guftûgokirin. Eger bi tenê gazên serayê bi vê lezê zêde bibin, kes nikare texmîn bike ku wê civak û hawîrdor çiqasî li ser piyan bimînin. Zanist ji niha ve senaryoyên qiyametê yên sed sal bi şûnde li hev tîne û nîşan dide. Tehlûkeya bingehîn bi avahiya hundir a civakê û bi wê bi xwe têkildar e. Avahiya çînî, aqlê dewleta netewe, ekonomiya bêekonomî, bêfelsefebûyîn, qedandina exlaq û polîtîkayê, krîza avahiya kapîtalîzma global, rewşeke ji hilweşîna sîstemê wedetir îfade dike. Ya tevî vê diqewime. Rewşa kaotîk a sîstema şaristaniya hegemonîk a 5000 salî ye.